Wekî Navenda Werşila Wan û Mêrgesorê em hestan bi vekirina xulaka sertaşiyê bo genc û lawêt Sinûrê qeza Mêrgesorê bi giştî û ev xule bi hawkarî û palpiştiya nûsînga Cenabê Mele Mistefa Barzanî hatiye encamdan û ev giştî li vê xulê 15 genc beşdar in. Piştî ku ev gence fêre dewratê telaqiyê dibin û em li ber e me plan e ku serdana 50 qutabxanê di bineretî bikeyn. Hem bo ewey ev e zêdetir li ser taşînê rabûn hemîş wekû barsibikek bo dayik û bavê tu teleba xasen ew gundê dûredest ku netwanin serdana helaq bikin an helaq li wêrê nebî û ev hemahengî digel nexweşxanê tenduristî ku hem dixtorê dixtora ji beyne wêrê çavêt wan fehs bikin û hemîş ew nexweşê ku li pirçê rû diden fehs bo bête kirinê eger wan nexwase nexweşiyek hebî çareseriya wan bikin.